Li Cezayirê dayeka 4 zarokan ji aliyê mêrek û pêrê zewicî bû hat şewitandin û jiyana xwe ji dest dan. Bi armanca şermezarkirina lêkirina duwarê îxanetê yê di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de şêniyên Tiltemirê mêşek li darxistin û nerazîbûna xwe anî ziman. Li dijî dorpêçkirina taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê welatên taxên meşiyan û di meşê de bang hat kirin ku dorpêç were rakirin. Di doza ku rojnamevan hatice Şahîn jî tê darizandin de ji bo ku dozger mutalaya xwe amade bike dem hat dayîn. Meclîsa Ciwanên Derazorê li hemberî dorpêça ser taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê yên Helebê û lêkirina dîwarê di navbera Şengal û Bakur û Rojhilatê Sûriyê de daxuyanî dan û nerazîbûnê xwe anîn ziman. Jinên siyasetmedar ên Yemenî diyar kirin ku hebûna jinan di siyasetê de tê wateya hebûna nîvê civakê dema jin di cihên biryardanê de çiyê xwe digirin dikarin rastiya aborî ya li welat jî diyar bikin. Federasyona Girtiyên Siyasî ya Başûrê Kurdistanê êrişa Dewleta Tirk a dagirker ya serxaka Başûrê Kurdistanê şermezar kir û bang li aliyên siyasî kir ku xwedî helwest bin. Zindaniyan daxwaz kirin ku welatî kêl û pêlên Tirkiyeyê boykot bikin. Jinên kampanyayê ya însiyatîfa Hezar Jin ji bo Aysel Tuğluk ji bo azadiya Aysel Tuğluk a li gel teşîsa deman sê ku her diçe nexweşiya wê giran dibe jinayê berdan banga piştevaniyê kirin. Piştî Dewleta Tirk bi hevkariya PDK êrişê xaka Kurdistanê kir, welatiyên Başûrê Kurdistanê li ser tora civakî bi armanca sekinandina êrişan kampanyadan dest pê kirin. Li dijî êrişên li ser Başûrê Kurdistanê li Kobanê, Hesekê, Heleb, Qamişlo û Şehbayê meş û çalakî hatin li darxistin. Welatiyên Şengalê yên li hemberî êrişên artêşa Iraqê li ser piyanin, têkildarî rewşê li navbenda asayişa Êzîdxanê ya navçeya Sûnûnê daxuyanî dan. Li daxuyaniyê de hat gotin ku ew ê heya dawiyê li hemberî îxanet û lîstokên wan înqirêj şer bikin. Şêwirmendiya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Cihan Xelîl, têkildarê êrişên Dewleta Tirk a li ser axa Başûrê Kurdistanê got, li Başûrê Kurdistanê jî Dewleta Tirk armancên xwe yên dagirkeriyê hene, dixwaze li her derê ji wan hevsengiyên siyasî sûdê bigire. Koordinasyona Kongresdar a Rojavayê Kurdistanê bi daxuyaniyekê nivîskî êrişên Dewleta Tirk û hevkarên wan PDK şermezar kir û bang li gelê Kurd kir ku helwesta xwe li hemberî êrişan nîşan bidin. Welatiyên Başûrê Kurdistanê li dijî dagirkeriya xaka Başûrê Kurdistanê meşek girseyî li darxistin. Di meşê de jinan carekî din peyama xwe ya yekrêzî û yekgirtina gelê Kurd dubare kirin. Endama desteya hevserokatiya PYD Fozda Yusuf, êrişên Dewleta Tirk a li dijî axa Başûrê Kurdistanê nirxand û got, dijminê me li dijî gelê Kurd şerekî giştî dayê dest pê kirin. Divê em jî berxwedanekî giştî pêş bixin. Wekîla HDP Ayşe Sürücü têkildarî binpêkirinên li girtîgeha tîpa T a hejmariyek a Rihayê ku dozger ji girtiyan re got ger ez bim ez ê te înfaz bikim anî Rojava Meclîsê û xwest lêkolîn bêkirin. Li beramberî êrişên dagirkeriyê ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê jinên Başûrê Kurdistanê helwesta xwe diyar kirin û daxwaz ji civan û gel kirin ku li dijî dagirkeriya Dewleta Tirk ya bi hevkariya PDK bêdeng nebin û xwedî helwest bin. Nobeta Edaletê ya Emîne Şen Yaşar di roja 412 de ye. Di roja 406 a Nobeta Edaletê de cara 16 bi hicceta heqaretê Emîne Şen Yaşar ji bo îfadeyê birin qereqolê.
دایکên Şemiyê di hefteya 89 a çalakiya xwe de bi münasebeta 23 Nîsanê 27 zarokên ku di bin çavan de û li îşkencexaneyan hatine wendakirin bi bîr xistin û akûbeta zarokên ku mafên wan ên jiyanê ji destê wan hatiye girtin pirsîn.